Qotabî rolekî wayî gelekî giring heye di nêv civakê giştî de. Heger qotabî nebin û piştevaniya wan neyê kirin, rastî ew tiştekî mezin tê windakirin, ew jî qotabî ne. Qotabî îro nifşê herî di nêv mileta de yê kare kar û xebat û xizmetê bike, yê kare her efkarê pêş de derxe, her bikare xizmeta gelê xwe û miletê xwe bike, ew qotabî ne yanî. Çi miletê hebe heger tu piştevaniya qotabiyê xwe nekin, ew milet ti cara pêş nakeve. Yê me wekû Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriye li ser rêbaza Berzaniyê Nemir wekû em dibînin Yekîtiya Qotabî û Ciwana ew jî li ser wê rêbazê ne. Ew rêbaza Berzaniyê Nemir, ew rêbaza pîroz, ew rêbaza xizmeta Kurd û Kurdistanê dike. Yanî em dibînin ev yekîtiya he wekû çawa hat damezrandin ji destpêkê ji 2013 heta niha em wekû partiyê xwe bînin piştevan û em ê piştevan bin ji Yekîtiya Qotabî û Ciwana re û çi rêzên me yê xort hev rêzên xorta û keça hebin em ê piştevanê wa bin. Navê rêxistina Partî Demokrat Kurdistan Sûriya bi roj faydê pîrozbahiyî germ didin Îttîhad Talebe salvegera damezrandina salvegera wa yazdemîn ya ku sala 2013 de dest pê kirin bi coşekî xurt û mezin di wê demê de hîviya me ji wan û em daxwaz dikin wê serkeftinê berdewamî bikin, berdewamî bikin ta em bigihîn roja azadiyê, roja qonaxa xweşiyê û azadiyê û rehetiyê. Bêguman xort û xwendevanên hemî miletên dinyayê, taybet miletê Kurd, pêwîstiyê wa ji xort û xwendevana re hene. Her miletek bê xwendevan bi paşeroj û paşeroja wa jî kêm e. Ji ber bê xwendevan milet û civak nayê avakirin. Ji ber wê jî girîngiya xwendevana û xorta hê di nêv civakê de. Ekîd e ev xortên me taybetî ku em wan nas dikin ji destpêka xebata we îro berdewam in û tim çend zerfên nexweşî û zehmetî yên ku ser wa de hatin. Damezrandina Yekîtiya Qutabiyan û Lawanî Kurdistanî Sûriya ango zayîna rojeke nû û dîrokî nemaze di roja bîranîna Şoreşa Eylûla Mezin ku ew şoreş bû bû gurek, bû raperînek, bû bû hilkeftekî gelekî mezin di dîroka gelê Kurd de li astê herî bilind ku karîbû evê şoreşê karîbû bi tevayiya gelê Kurd li ser astê her çar parçe xwe ve bigirê û encamekî baş bidê. Nemaze ku di wê serdemê de bûyerên siyasî û civakî li herêmên hebûn bi tevayî û paşî jî li hundirwê Cumhuriya Iraqê û Herêma Kurdistanê hebûn. Ew ê şoreşê hişt ku vejîneke nû çêbibe di laşê tevgera siyasî herêmî de û encamnê baş Kurda bi dest ve înan. Lewma jî zayîna vê rojê bandorekî xwe yê gelek baş û mezin heye li ser damezrandina Yekîtiya Ciwan û Lawanî Kurdistanî Sûriye ku ewa ev roje îxtiyar kiriye da ku bibê vejîneke meztir yan pêgaveke meztir ku karibin pê levekekî bikin, karekî û xebatekî xizmetekî zehftir bikin da ku pêşerojekî geştir ji bo xort û gencên gelê Kurd li Kurdistana Sûriye û her wekî li hemî Kurdistaniya bibê. Rastî xort jî em gelek cara em Kurd dibêjin em heqê gotinê didinê de. Gotina xort xweş xortiyê hatiye. Lewma jî xort hemî şiyanê xwe terxan bikin dibine hêzekî gelekî mezin, dibine alavê gorankarî û abadana welata. Lewma jî avakirina welatê me li ser destê genc û law û xwendevana ye. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em ê hewl din û me hewl daye ku timî em piştevanê genc û lawên xwe bin da ku em wa bidin pêş ew jî hemî şiyanê xwe bimezêxin ji bo pêşketina vî welatî, ji bo pêşketina civaka Kurdî da ku Em jî wekû hemî miletê dinyayê bigihine maf û armancê xwe li ser destê va genc û xorta û her bimînin şad û bextewar. Ev dezgeh dezgehekî gelek giring e di jiyana her miletekî de. Giringiya wî jî vedigerê çend xala min divê ez îşaretê pê bidim. Ya yekê giringiya vê dezgehî ew e ku wextê hatî damezrandin ew rêkefta ew mêjûwa ku pê hatî damezrandin yazdehê Eylûlê hatiye hilbijartin weke rêkeft ku bête damezrandin bi munaseba şoreşa Eylûla mezin ku ya Nemir Mela Mistefayê Berzanî rêbertiya wê dikir. Ev bu'dekî netewî mezin dide vê rêxistinê. Ya di duê hege em li navê wê vegerin ku ev yekîtiya xwendevan û ciwana ye. Giringiya xwendevan û ciwana em dikarin her ji gotinê Nemir Mela Mistefa û her ji gotinê cenabê Serok Barzanî em bizanibin ka çend giring in. Ya xwendevana Em dikarin giringiya xwendinê û xwendevana bizanibin ji gotinê cenabê Serok Barzanî. Wextê cenabê Serok Barzanî îşaret pê da gotî şehnazî ye bo min ez harisek bim li ber deriyê zankoyê. Ez dibêjim ev rêberê miletê Kurd, ev kesê ezîm wextê vê gotinê dibêjê xweşik bo me diyar dibe ka çend rola û giringiya xwendinê û xwendevana heye. Sebaret ciwanên me Wextê em bînin bîra xwe cenabê Nemir Mela Mistefa wextê gotî ku ciwanên Kurda ew serê rimê ne di her şoreşekî de û ev heqîqetek e ji ber ku her civakekî hebe di her helkeftekî de di her qonaxekî de ew ciwanên henê bêguman weke Nemir Mela Mistefa gotî pêşeng in û serê rimê ne. û ew in yê berxwedanê didin û ew in yê baca wê berxwedanê didin. Ez careke dî pîrozbahiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava dikim. Bi hêviya serkeftinên berdewam înşaellah. Zor spas. Bi helkefta yazdemîn sal li ser damezandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava em pîrozbahiya hemî qutabî û ciwanên xwe dikin. Rastî yekîtiya me hat damezrandin ji ber 11 sala ser destê grûpek xort û keçên me Rojava ji Dêrikê heta Efrînê. Ew xort û keçên dîtin erke ser milê we xizmeta qutabî û ciwanan bikin ji ber ciwan û qutabî ew in hîviya mileta. Û bi piştevaniya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq yekîtiya me hat. Hate damezrandin. Yekîtiya me yanî gerek karê cuda cuda kirin na bi nahiya qutabî û ciwana de. Lê piçekî hinek astengî hatin pêşiya me li Kurdistana me Sûrî ew astengî ji çi bî ew ên evro îdara Kurdistana me Sûrî kir ew mîlîşiyatê ser PKK ve gelek hevalê me endamên me yî sekretarya Yên leqê hatin girtin, hatin zindankirin û armanca pkk ji vê girtinê û vê zindinê ew bî xort û keçê me hemî penaber bibin, hemî li ba welata bikevin ji ber welê ev kiryarê hekir. Ê sera va kiryara ji yekîtiya me berdewam bî di xizmeta qutabî û ciwana de û heta wek îro ji hê ser erdê hene me mekteba sekretarya li daxil heye. Me gele leq hene li Dêh, Dêrikê, Girgê Lekê, li Qamişlo, Hesekê, Efrîn û Kobanê me leqa Şamê heye. Heta wek îro jî berdewam in ser karê xwe û em ji soz û peymanê din em ê berdewam bin ser vî karê he xizmeta qutabî û ciwana de ser rêbaza Berzaniyê Nemir û em ji bîr nekin gotina Berzaniyê Nemir wextê bêji qutabî serê rimê ne li hemî şoreş û raperîna de. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Îro li Herêma Kurdistanê li kampa Domîz yek me fir zanî em bi bîrewariya damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanî Rojava em sax û pîroz bikin û em pêşwaziya mehvanên qedirgiran bikin ji part û layênên siyasî yên Encûmena Nîştimaniya Kurdî her wisa rêkxiraw û damezraweyên hikûmî û nehikûmî yên li vê deverê kar dikin. Rastî em weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan em li Herêma Kurdistanê ji ber ku em li dûrî cografya xwe ya Rojava ne lê sereray hindê jî em kar û xizmeteke pîroz em pêşkêşî xwendevan û ciwanan dikin hemû biwarên xwendeva xwendinê de, werzişê, hunerê de, fêrkirinê de û heta dûmahiyê sereray wan astengiyên kedarayîne cografî ne jî lê kar û xebata me her ê berdewam bê Çi nav kampa û derveyî kampa her wisa karê me li nav zanko peymangehê Kurdistanê li hemî zankoa heye. Û em soz û peymanî xwe ev û em nû dikin ku em dê ser vê kar û xebatê xizmetê em dê berdewam bin heta em bikin armanca xwe ya dûmahî ew jî xizmeta qutabiya ye, xizmeta genca ye. Li vê rojê de ez fir dizanim ez spasê cenabê Serok Barzanî bikim û serkirdeya Herêma Kurdistanê ku li vê li Herêma Kurdistanê ji me re ew erd û sazî ji me re saz kirine em kar û xebata xwe lê berdewam bikin em ser her yek rêbaz in. Û dubare ev roje, dubare û sêbare ev roje pîroz bêt li hemî miletê Kurd, cenabê Serok Barzanî, li miletê me yê Rojava, li xwendevanê me û spas bo wan.